Mîna vê rojê, 31 ê meha pêncan sala 2015an, demjimêr yazdehê sibehê, ewrên reş û tarî li ser asîmanên bajarê Evînê dirust bûn. Reşiya xwe tev diriya şewatekê ku tanha eşkere nebûye bi destê kê hatiye kirin, ji paşguhxistinê bû ango bi kiryareke tawanbar bû. Di nexweşxaneyeke piçûk de ango bingeyeke bizîşkî de bi navê Meyselûn li taxa Cirnikê ya Rojhilatî Qamişlo bû xwînê û dengê qêrînan anî holê û êş û axîneke xemgîn di encamê de. Hiş û dilên malbatên qurbaniyan, malbatên wan di pêncemoreke di dilê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ji dayik bû û 31 mirov piraniya wan dayik û zarokê wan bûne qurbanî. Di bûyereke dil êş de nexweşxaneya Meyselûn ya Rojhilatî bajarê Qamişlo hate şewitandin. Di encamê de zêdetir ji sih kesên sivîl, karmendên nexweşxaneyê û piraniya wan jin bûn. Di nav wan de karmendên nexweşxaneyê û zarokê wan bûn şehîd bûn. Li gorî şehedhalên bûyerê û di vekolîneke rêxistina Kurdî ya mafê mirovan li Sûriyê de dat bilge kiribû ku encama şewatê ew bû û berî wê şewatê hin kesan giyayê hişk yê hewşa nexweşxaneyê şewitandin û ji ber dû karmendên nexweşxaneyê derî û pencereyên nexweşxaneyê tev girtin û piştî demeke kurt teqînek di nava nexweşxaneyê de rû da. Li gor şehedhalan ew teqîn bi sedema cêreke gaza oksîjenê bû û hin şehedhalên din jî dibêjin ku bermîleka mazotê di kerîdorê de hebû. Dema giya dihate şewitandin, agir gihişte nava nexweşxaneyê û girta bermîla mazotê û cêrên oksîjenê û ji ber erda nexweşxaneyê bi madeyekê hatibû belavkirin wê rojê agir zû belav bû û di demeke kurt de teqîn çêbû û kesekî nikarîbû ji nexweşxaneyê bireve. Lewra tevahiya kesên di nava nexweşxaneyê de ku di wê rojê de roja derzîlêdana zarokan bû jî û xelk pir bû, agir girte wan û şewitîn. Navên qurbaniyên vê komkujiyê ev in: Şamîran Emîn, Tena İbrahim Yasin, Viyan Abdulghani Süleyman, Emîra Xidir li gel zaroka xwe Meryem Şekîb Uthman, Hêvî Muhammed Seîd, zarokek bi navê Mehdî, Olfan Mihyîddîn, Fexrî, Fatima, Cîhan Xelo, Cewhera Muhammed Nezîr, Nihad Abdo, Zozan Ahmed Sîno, Muhammed Salih, Viyan Süleyman li gel zarokên xwe Kanîwar û Sevgîn Reşo, Xefran Mewlid Mexribî ku karmendeke nobetdar bû. Gulîzer ku ew jî karmenda dermanxaneyê bû. Mîdya li gel du zarokên xwe Muaz, Mehdî, Tariq Zahid, Yasmîn Mehmûd Silêman, Hisên Riyad, zarokeke 8 salî, Hacer, Cîhan Ferhan el Omar, Cewher ku tê naskirin bi Wetha. Nexweşxaneya Meyselûn dikeve taxa Meyselûn ya li Rojhilatî Qamişlo û 2 kîlometran dûrî navenda bajêr e. Karmendên nexweşxaneyê tev Kurd bûn û ji aliyê rêveberiyê ve ser bi rejîma Sûriyê ve bûn û zêdetir ji 40 karmendî li nexweşxaneyê kar dikir. Tevlî piçûkbûna wê pareyên karmendan jî herwiha derman jî tanha ji aliyê rejîmê ve têne pêşkêşkirin. Ev nexweşxane xizmeta taxên Cirnik, Enterî û Qenat Swês a Rojava dikir. Partiya PD û çekdarên wê di wê demê de berpirsê ewlehiya wê deverê piraniya bajarê Qamişlo bûn wek ku wan radigihand ku parastina tevahiya herêmên Kurdî dikin û rê li ber tu alî û hêz û partiyên Kurdî venekirin û beşdariyê di parastina deverên Kurdî de bikin di dema ku terorîstan û dûvên wan gelek caran derbasî bajarê Qamişlo bûn û hin komkujiyên din jî pêk anîn di encamê de bi sedan welatî şehîd bûn.